Bîner û bîserên Civak TV ev dema hemî dema we xêr û xweşî bin. Em dîsa xelekek nû ji bernama xwe bi dest û dest bide ji we re pêşkêş bikin. Bi navê xwe û bi navê civaka sivîl ya Tirk û Ewropa em xêrhatina hemî mêvana dikin. Hêvîdar in ku em bikarin vê saetê de tiştên baş were bêjin û em kêfxweşiyê bixin dilê we. Ji beriya em xêrhatina seydayê xwe bêjim mamê mamê min e لكن غير ولد نابل Dengê mamê min girtiba heta xilas biba min xêratina wî kiriba te nikane dengê wî. Ah, were. Dengolê baş e. Ah. Dîsa bi navê xwe bi navê civaka sivîl ya Kurd li Ewropa em xêrhatina hemî mêvana dikin û bi taybet xêrhatina Mam Musa Zaxuranî dikin helbestvan û siyasetmedarê Kurd yê bi nav û deng yê xuyayî di herêmê de. Mamosta û helbestvanê me yê qedir giran Mam Musa Zaxuranî yek ji wan kesayetiyên ku xuyayî ye di nav xelkê xwe de, di nav miletê xwe de yek ji wan kesayetiyên ku ji nifşê zêrîn e, nifşên ku bi rastî em dikarin bêjin wa nifşê bargiran yê ku rahiştîn gelek bara di xizmet û kara miletê xwe de hem siyasetmedar bîn û hem torevan bîn û hem civaka xwe ser hevdû de didan hem silh û xweşî têxistan nêv miletê xwe de ev kesayetiyên welê bi rastî kesayetiyên cihê rêzê ne û cihê rûmetê ne û her wextî em wa bi rastî nirxek bilind û bi qedrek bilind em wa dişopînin. Ji beriya ez Mamê Musa ez derbasî felekê bikim. Mamê Musa ji berî niha nexweş bî min xwest helbestek welê min ser çêkir. Min xwest ez hêrsa wî biyana wî welê bilindtir bikim ji ber nexweş bî ezanim torî mêrin jî ne hema ne welê bêzirabin lê min jî xwest ez vê helbestê diyarî wî bikim ez ê ji hewe re û ez ê ji wî re ez ê bikim. Wa apê Musa zanim tu zanî. Çimkî zaneyî cem te hesanî Ev nama min e bo te dişînim Şagirtê te me bi torevanî Silavin bi rêz ji dil û canî Bo apê Musa yê Zafiranî Bo te dişînim ji welatên dûr Sosin û nêrgiz, gul û rêhanî, hêlm û bîna wa diyarî te dikim bi dengê bilbil bi şademanî Zanim bi derdî tu jî weke min gul û derdên me nayên pîvanî Rewşa em tê de tev gul û derd e Rewşa em tê de tev gul û derd e gelekî Zor e ev parçebûnî welat vala ma tev bûye kavil. Milet penaber bûye bêyanî ev derd û kulên nexweş û dilêş Şingal û Kerkûk, Efrîn, Kobanî ev barên giran bizavek kamba nexweşiyê jî bi ser de danî. Zanim bibînî tu bi dûrbînî û nexweşî bê tu pê dikanî çimku mêrxasî, diyarî nasî, zanim wêrekî, tu hêrs û şanî, ev cenga dikî geleka kiriye bi ser keftine her kes dizanî vîna vîn û hêrsa te zanim bilind e mêr û mêrxasî, pîr û kevanî hinek ji saxa. Hinek jê sax in lê ew mirî ne, hin ji mirî ne sax in xuyanî. Jiyan û mirin di gel hevdo tê, ne her kesê sax tax e tu zanî. Jiyan jî maf e, mirin jî maf e, ev e felsefa jîn û jiyanî. Gelek mirine lê hê jî sax in, di jîna me de têne xuyanî. Emerê Le'lê. Tîrêj Cegerxwîn, Keleş Pê Buhar, Xelîl Sasonî, Ferhad û Nezîr, Kemal Alocî, Îdrîsê Nemir, Hefîd Barzanî, Mîrê Zimanê Wêjeya Kurdî, Celadetê Kurd, Mîrê Botanî, Şêxê Cizerî, Qadî û Şêrgo, Îhsan û Nûrî, Ehmedê Xanî, Apê Me Osman, Simko Dilovan, Qasimlo, Riza, Şêxê Pîranî, Mehmûd û Dilêr, Hejar û Rewşen, Ehmed û Mûsa, Şêxê Sinanî, Cemîl û Rizo, Palo Hesarî, Rêwî û Eswed bi helbestvanî gelek dî hene, gelek dî hene nayên jimartin, karwan dirêj e wek şelîpanî Hemî jî çûne lê hê jî sax in, di nav me de ne, stêr in xuyanî, gelek jî sax in, ji zû ve mirîne, jiyan ezmûn e, tu ezmûnvan î, hêvîdar im ku sax û ser xwe bî, her wekî berê şêrê meydanî. Gelek gelek spas ser serê me ser çavê me her bijî ser serê me. Ez dîsanê bi xêratina mamê Musa dikim vê xeleka me hêvîdar im ku em mifakî jê wergirin mamê Musa tu bi xêr hatî. Dest xweş gelek spas bo te û helbesta te te gelek roj anîne bîra me te rehmetiyê birayê me hêja û xebatkar Emerê Lalê anî bîra me hozanvanê xebatkar ê ku ez karim bêjim Emerê Lalê weke helbestê xwe bû. A Emerê Lalê weke helbestê xwe bû û kêm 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 ji kêmana ew helbestvanê ku weke helbestê xwe ne. Mame Musa yani tu dikarî tabii tu di nav millet de tu xuyayî bes nê vî cîlê nû de ev cîlê ku niha bi rastî cîlekî dûrî yani êş û azarê gelê xwe ketiye xasatan ev cîlê nû tu dikarî xwe welê ji wan re çend hevoka bidî naskirin yanî wek wek kar xebat wek nav nîşan. Xwedî te pirsa xwe dubare kiribane kaka. Qurban. Min got te wek kesayetîk xuyayî te ji kevin de siyaset kiriye û tu hem helbestvan wî û tu hem rewşenbîrî Me got te bi xwe çend hevoka te xwe ji vî cîlê nû re dava xuyakirin yanî. Keko em sala 1952 ez çêbûm li Kurdistana Sûriyeyê li ser sînorê Sûriyeyê û Tirkiyeyê a min xwendina xwe yî destpêkê li gund xwend di Xadgilo gundê Mezîrê Hekê Batê. Şeş sala, rêra şeş sala me derdistanê Qamişlo xwend a û weke gotî em bi rastî jiyanek hindî jiyana berê ne weke ya niha bû ji xwe. Min bekalorya sala 72 aslan bekalorya dibêjin ya elmî ya zanistî a em di maleke netewî 100% em tê de rabûn. Bavê me dostê Xweybûn bû û ji wan kesên pêşî ku kete partî de sala 1957 heyva şeş niha heyva niha a û ew hestê netewî ji wê hingê ve kete mala me û bi ser de şoreşa Eylûlê hat û pêşmerge û Barzanî ê nemir bi rastî ev hest di me de hate kolan diçû çikû a û tevayiya mala me û ev vî hestî weke gotî heta niha jî em weke gotî bi saya serê Xwedê em ê weke gotî li gorê bin û em ê ser wê wê hestê bin wê hesta netewî ya hezkirina welat û milet û hezkirina rastiyê û mafê mirova û mafê mileta. Baş e ser çava Mamê Mûsa em dikarin weka wek pirsyar yanî te destpêkê te siyaset kiriye an nivîsandin kiriye? Xwedê keko weke miştere got mala me maleke em weke gotî netewî rabû berî wêna ez nikarim bêjim yanî dest bi rastî yanî ez bêjim ez karim bêjim heta me pêşî dest siyasetê kir sala 68 ketime partî de a a pişt ve salekê dua a ew weke gotî min dest nivîsandin nake a dest pê ku lê ez karim bêjim hema bi hev re ez xwe jî nema darim çilo me bi hev re dimeşandin a lê bi rastî me her du bi hev re didîtin me her du cêwî didîtin wextê me weke gotî rewşenbîrî û dîrok û xebat cêwî ne cêwî ne a vêca weke me destpêkê de got hesta netewî bêtir em dehdan ser de em ser de birin ez karim bêjim bê goman li gor baweriya xwe hestê netewî hezkirina welat hezkirina ziman û welat pişt ku ez her me ber helbestê de jî û her xwendinê de jî ev her du tişta her du tişta hezkirina ziman ez evîndarê zimanê xwe me hezkirina welat û milet û pêşmerge û şoreşê û mafê Kurda em dahvdana li ser helbestê de û hişt ku em hişt jê bikin bêhtir bêhtir wan guh bidin. Baş e em ê em ê di vê di vê babetê de te wek em zanin te siyaset jî kiriye û tu berê ji wa kesên qiyadiyê partiyan partiya jî bî û ta niha jî ez bijim tu berdewamî yanî ev weke wek wek têbînîk yanî yanî çimanê yanî ev parçebîna nêv miletê Kurd e yanî ev tu dibêjî sebebê wê çi ye yanî? Xwedê keko bi rastî ez endamê lijna merkezî bûm partiyê tê de a û me weke gotî min jê qereha min dev jê berda sala 95 û min got ez ê xebata xwe weke kesayetî kim. A kur min nekirin jî bi rastî ez nedîbirim nevegera. A sedemek ji wan sedemê ev bû bi rastî. Sedemek me didît got gotinek heya bi gelek cara gotiya min got ev rê naçê got. Ev rê naçê got. Ji bo vê yekê jî dilê me sar dibû. Ev parçe bû gelek sedemê wê hene. Sedema wê na neyare destpêkê de berî her tiştî psîkolojiya miletê Kurd e, rewşa wî ya, rewşa wî ya karê weke gotî bijartina kesa, bijartina kesa, bijartina insana ji bo xebatê gelek rewş alîkar bi hev re di defterê wêna de bêgoman li gor behweriyê me ez gelekî tê de mijûl bûma neyara û weke gotî ev kesê got. Weke vê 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 va tişta ser girê xwe re tavêjin û ez ezîtî bi gote te psîkolojiya miletê Kurd a ezîtiya yanî tu meydênê a de heta li ser weke ereb dibêjin li ser mala û malbata dibînê dûrî hebin û ew jî ne ez karim bêjim ta bibûra psîkolojiyek insan mexûr ev jî eyn sebebek ji sedemek ji sedemê ku Kurd parçe na û weke gotî civata me jî ji xwe tu zanê şûndema ye gelekî erê û yanî weke ereb dibêjin sincê hem hem sincê dijmin e û hem sincê me ye jî. A hem sincê dijmin e û hem sincê me ye jî. A. Ê baş e ma. Min dev ka berda ji bo ez min dev ka berda û çingî ve nav ketine nav te rê kutna. A. Baş. Erê wextê ez û tu jî zanin neyar yanî sedemek jê neyar e û neyar naxwaze em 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 hij hevdo bikin. Ma wextê em hij hevdo bikin tu dibêjî neyarê werê me ji hevdo bikê bêjê me hij hevdo nekin. Na, na, nayê nabêjê bet min got min gelek tişt ser hev derkirin psîkolojî jî min got û weke gotî hinek ne ji ne ji Kurda re dikin lê goma ne ji Kurda re dikin û ez vêna ez vêna bi zimanekî dirêj dibêjim ne ne weke gotî zimanekî kin a em rast e neyar Naxwaze em hişe bikin lê em min got ez ezîtî ev yek û berjewendiya kesayetiyê berjewendiya kesayetî her kes dibêjê ez mîrim û xeyrî min pê venîne û di bin re jî gelek rewşa mesela berjewendiya ye yanî ti miletê Kurd Wextê hez hev kiriba ne karê karî bû bêhtir ji hal û hez hev bike û sedemek jê jî nezaniya milet a. Evê ku em dibêjin wana çap qetsin. Ti bînê me dênê ê rew helwestek dekevê helwestek dekevê ê camêr a çi heşa qec bê pîs bê ya çi qec bê ê helwestê dê helwesta wî na ne di xizmeta milet de ya ne di xizmeta qebiyê de ya Ew wêna jî wê bi sava bêjin her bijî û her bijî û erê û erê û weke gotî wê cêra çep qedin. Ev jî sedemeke gelekî muhim a. Ew însan wextê ez ez xwe apê te dibînim ê keko bes wextê ez dibînim dîtineke te şaş ez ê bêjim wela keko ev dîtin şaş a ev re fêdê li welat û milet nake. Ne eyb e û ne guneh a. Lê ev tişt tu zanî di civata me de Çawa erê. Baş e ev mesela siyasetê hinekî dîvdirêj e. Em nakine dawiya wê. Lê ji ber ku em jî li ser miletê xwe aciz in, ev rewşa ku îro em tê de em hemî pê têşin. Yanî ne muhima evên xwe kirîn siyasetmedar û û îro roj ala esas temsîla me dikin ne erkê wa tenê ye, erkê me ye jî lê mixabin ti guhdanê nadin kesên rewşenbîr û kesên zane û kesên Siyasetmedarên berê nikarin ku feydê ji ezmûna wa bibînin, feydê ji kar û xebata wa bibînin, şêwra xwe bi wa bikin, bêjin ka em em çi bikin, ji ber em rastî jî em hemî jî lazim e bêjin ka em çi bikin. Yanî divê em tiştekî bikin ji bo înqaza vî miletî. Belê keko mena belê belê. Belê. Ka em ê vegerin mijara xwe te kîjan salê de te dest nivîsandinê kiriye. Te çi manê yanî te te çi dît ku çi hezê te çêbî heta te meselan helbestê binivîsî, çima têne çêrokê binivîsî, çima têne romanê binivîsî, çima yanî ev pirsyar ye. Belê keko ji têkê serwa gotinê te tekengî got a ser mesela siyasetmedar û û rewşên berê hene di romanê min de û ez weke gotî xwediyê gotina xwe me û berpirsyar im di ber de ji ber ku axleb bêhtir ne xwediyê çêlekê ne û nadine nav stiriya nadine nav stiriya û heger xwediyê çêlekê bena wî kar kin a wextê ku xwediyê hez ji doza xwe kiribana îdeh care ji helo bêhtir bikin û ji ber ku bêhtirê wan nexweş in. Ez zimanekî dirêj dibêjim nexweş in. Nexweş in heger ku xwediyê çêrekê bana û dilêşê doz û welatê xwe bana î guh dina her kesê welatparêz û hezkerê welat a lê newlona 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 a li ser pirsa te ku bi rastî me çîrok jî nivîsandina a min çend çîrok jî nivîsandina min hinek bela jî kirina lê xuya ye nizanim ew jî li gor hestê însan a însan hesta diyar e helbet bêhtir bêhtir xurt a bêhtir hêza wê heye bêhtir sivik a gelek kar jêr navê ji xwe roman bal çîroka wê na dûvdirêj a a ji bo wilo jî hezkirina pêşmerga hezkirina Kurdistanê hezkirina seroka a ji Berzanî bigire û ê berî wî na a û ê heta weke gotî dema wî na hejêkirina wana hişt ku ez bi ser helbestê de herim a û baweriya min de destpêka wê na helbestê min netewî bû a û ji bo welat bûn û ji bo milet bûn çi bi kurdî be û çi bi erebî be. Yanî em hatûne girêdan em nema karin jê qer. Xwedê wekîla û me biqerî jî em nema karin jê qer. Erê wallah. Em spasiya te dikin. Bêguman ez zanim tê helbesta klasîk tê dinivîsî. Li cem te çi cudabîn navbera yanî klasîk û nû de heye? Çimanê helbesta klasîk yanî hinek jê niha cîlek derketiye yanî qîma xwe êdî bûye helbesta klasîk naynin. Dibêjin ne li gor demê ye. Yanî tu bi vê nêrînê re yî an tu dibêjî ino helbesta klasîk dikarê hemî dema bişopînê û dikarê bi hemî dema re guncaw bê. Bawer ke ev dîtin gelek ev mesela ev rewş ev babet gelek rayek ser hene bes ez bînin ku helbest helbesta çi klasîkî bê û çi nûjen bê. A ke helbest divê bi rola xwe rabê. Heger rola xwe rabû bi nûjenî bê bi klasîkî bê hey dimênê helbest. Helbeta klasîkî diyar e ez dibêjim belkî musîqe bêhtir tê de heye musîqe bêhtir tê de heye mesela wezna û mawezna dijin weke gotî gotina talî yanî qafiyê dawî a lê ez ne wara me ez dibêjim jiyan çiqa pêşkevê dîse yê klasîk bînê û ez dibêjim weke gotî ev ê got dibêjin Nûjen heger klasîk neba î nûjenî jî nebê. Berê klasîk bû niha jî klasîka wê klasîk bimînê wê nûjen jî bimînê wê were guhertin li gor rewşa li gor weke gotî rewşa welat û milet û ziman û weke gotî êş û derda ê helbet jî xwe weke gotî rêne xwe û şirîne xwe jî çêkê ez min xwe Min bi erebî û kurdî jî nivîsandiye, ez dibêjim hûn bikê hinek ji wana nûjen in jî, a ya jî ez nikarim nebê nûjen in ne klasîkî ne. A hinek ji wan bi erebî ne jî hinek ji wan kurdî ne. Ez ê nimûnekê ji te re bêjim. A dibê men qala men qala inne Braga yewmen qed xafet min Hitler ew enna şexsen qed dahika وابتسم وفي الخصر خنجر من قال إن أيلول لن تزهر يوما أو تثمر من قال إن غيوم بلادي لا تمطر من قال. İnnel Kurda şe'bun qed yubxar. Ev dikare bêje nûjen e jî û dikare bêje jî klasîk e jî yanî helbesteka dîtineka. Ev ev Yani weka gotî ev kesên yê yê nû dinivîsin yani vê vê dibêjin bes baweriya min de tişkî şaş e yani helbest yani hinek muqawimatê wê hene yani heger net wê astê de bê ew navê wê nabê helbest yani ew helbesta ku îro roj hinek jê gelek dinivîsin lê tu kî û nakî Tu nagihî merema vî ka evî çi gotiye û ev çi dinivîsê. Zanî? Yanî ma helbest qey terceme jê re divê? Helbest terceme jê re nabê. Helbest divê gotinin sivik bin, gotinin wadih bin, gotinin li hest û viyanê her her kesekî bidin. Yanî ew helbesta ku li hestê min nedê û ez tiştekî jê fêm nekim, yanî navê wê nizanim hedîs bê wala ya klasîk bê navê wê ne helbest e. Ji ber ji berî niha gelek teşbîhatên berê hebîn te dît nêv ereba de jî welê ev ev kar tanîn digon meselen hişyekî kirban wê gotba iyûniha ke iyûnil meha. Te zanî çavê wê çavê xezalan e. Ev teşbîhat erê teşbîhatin kevin kevnin bes teşbîhatin nû hatin meselen dibêjin çavê te deryan e çavên te hestin çavên te ronîn e û çavên te yanî bi sed awaya tu dikarî çavê hezkiriya xwe weka gotî şirove bikî yan jê pesn bidî. Keko ez di navîna te re ma. Berî niha min ji te re got, min got divê helbest bi rola xwe re bê. Heger helbest nexuya bê, wata wê nexuya bê û min negiriyêne yan min nekenêne, me ka rola wê ku derê mêne. A wê çi rolê rabê? Ev yek yanî. Ya diduwa ew helbesta me weke gotî Rêz û hurmeta me heye ji nûjena re, ji evê got bê em nûjen in. Ez dixwazim ji wana bere kerem bikin, helbesteke klasîkî binivîsênin û xwe re bêjin wela helbesta klasîkî ne baş e, em ê ya nû nivîsênin. Ne mixabin ez dibêjim helbestvanê klasîkî karê ya nûjen binivîsênê. Karê ya nû binivîsênê lê ê nûjen nikare ya helbesta klasîkî binivîsênê. Ev dîtineke ne ne cihê xwe de baweriya min de a û ez dibêjim helbest helbesta nûjen bê yan her klasîkê bê weke te gotî divê têlê wê ra têlê wê têlê dil xin divê insan bigirênin ya bikerênin ya tişta şaniyekî din. Dinya xira bibe jî dîsa wê çavê xezalê wê mêna remza bedewiyê û sipehiyê. A çavê weke çavê kevokê ne nav xwedê nexweş e çavê kevokê xweşik in a û dê çavê mara jî xweşik in lê na wella çavê xezalê ji ê hemiya xweşiktir in. A. Belê. Wek ez dizanim têkiliyê te bi vî nifşê zêrîn yê berê bi hemiya re hene û ez bawer im belkî weke fikriyen yanî ramanên te wa ne weke hevdo bîn ji ber helbestvanên me berê hemî jî wek min gotî berî niha jî siyasetmedar bîn û rewşenbîr bîn û dîrokzan bîn û civaknas bîn. Lê belkî gelek ji wa hevalê hinek vê partiyê bîn, hinek vê partiyê bîn. Ez dibêjim belkî ew nakokî welê navbera wa de nebî ino heddê ino jev bixeydin yanî dîrûyê hevdo herin karîn gelek tişta jî bi hevdo re bikin û têkiliyê wa jî bi hevdo re hebîn ser hemî astê, astên civakî, astên siyasî, rewşenbîrî yanî tu dikarî ji me re hinekî behsa wê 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 serdemê bikî. Dawiya min de weke tu zanî walla min gelek carnê re ji wana re deya xwendiya a gelek a em bêjim heta hema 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 heçî min nas kirim navî vîke me ew dîtiya û pê re deya xwendiya bi rastî mesela helbestê. Ew bi xwe jî kareke û xebateke a mesela partîtiyê a heger li bernamecê xwe jî mêdinin bernamecê wan newlo dibêje minhacê wan newlo dibêje rêbaza wan newlo dibêje a reya wek gotî rêzgirtin reya dî gelekî giring e û çênabê ez ji te bixêdim ji ber ku reya te ne weke ya min e ma ne reya min jî ne weke ya te ye. Ma çima tu naxêdî çima ez ê xêdim? Gotî reya te ne weke ya bê reya min jî ne weke ya te ye dîtina min jî ne weke ya te ye. Gereka ez xwe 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 aciz nekim ku nerîna te ne weke ya min e. Bi rastî ewna Di baweriya min de ez dikarim bêjim li pêş bûm a û hez ji doza xwe kirin û li gor xav nemaza li gor wê demê yanî hez hev kirin weke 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 malekê bû a ew tiştê nakokî hene û hişkîtî nebû nebû hezkirina helbestê Hezkirina welat û milet gihişt bi wa tiştê dî winda bike ji bin xwe de. A. Rehma Xwedê li hemû ka bê, a rehma Xwedê li hemû ka bê û ez dixwazim weke gotî gelek silav û rêz bişkênim bo her helbestvanekî bo helbestek ji dil ji bo welat û miletê xwe çêkirî. Rêz û hurmeta me ji her helbestvanekî bo yek helbest çêkiribê ji bo welatê xwe û miletê xwe silav giyanê ê koçkî û silav û hurmet ji ê bo hîna sax in di nav me de. Her bijîn ew helbestvanê ku ji bo welat û miletê xwe dinivîsê. Ê baş e tê mam em ê helbestekî ji te bixwazin di helbestekî ji me re û ji temaşevana re bêjî ê dilê me xweş kî. Çi weke çi helbestê helbeste dî rengîn in a ê netewî hene û ê evînî hene ez ê yeke evînî were xwênim. Keyfa te jê re were keyfa me jî jê re. Ez ê ke evînî ji we re xwênim ji ber ku bawerîke me heye ê ku helbesta evînî pê re serketî bê ew ê helbestvanekî serketî bê. A. Walla ez jî ez jî vê bi te re yê ne evîndar bê yê ne evîndar bê wê hiş welatê xwe jî neke. Saet xweş walla ez bi bawerîya te re bes xwedî saf a û ez gelek cara vê gotê dibêjim. Ez dixwazim helbestekê ha wilo bilez ji we re bixwînim navê wê rûpelê lêva ye. A dibê min rûpelê lêvê te xwend. Min rûpelê lêvê te xwend yekser bi wî serxweş ketim. Êdî nema ez pê de çûm. Îro bi derdê mem ketim. Çaxê li çava min merî bê ar û agir dê ketim. Jiyan ji dê ma tê te xwar. Maça li hevdû kir hewar. Hevdû li ber pêla birin. Raman û hiş tev ma netar. Em herdû man bê keys û dem. Lê razan ji bo me ma şiyar. Hingî, hingî me dît ku roj hilat, va maç, hingî me dît ku roj hilat, lê maç û lêv mana li kar, weyvê me tev serxweş ketin, li bin guhê hevdû ketin. Roja ku min bejna te dît, herdû sipêr zû lev ketin. Her maçeke dêmê gulî, dev tev ji min wê dûr kirin, doza ji hev hêvî kirin. Civan bi hevdû xweş kirin, wan hevdû lêvên dil bi soz, ev cerb û dil talan kirin, bîr ber ji bo bejna zira soza bi lez çav kil kirin. Vaya bi wî, vaya bi wî, vaya bi wî, vaya bi wî deng û kenî, awaz û saz tev dîn kirin, lêva ji hev gazim kirin, hingiv li hev Du par kirin, çendî dibanin ew li hev, çendî dibanin ew li hev, derd û birîn bêçar kirin, qehwa ji destê te xweş e, Newroz li min pîroz kirin. Wey wey tu her sax bî mam, saeta te xweş. Bi rastî jî Ev gotinên te li hestê dilê mirov didin yanî. Helbest, ha ev helbest e. Yanî ew helbesta ku li têlê dilê mirov dibê hemî bala mo bikişînê bi xwe ve, navê wê helbest e. Beynama ew helbesta yê helbestevan werê nîka ji me re şirove bike û mebesta min jê ev e û yan jê ev e, bi rastî ez tê mana wê helbestê enabînim. Belê ez bînim. Ez ê kin jî ji guhdaran re xwênim a neynik. Kerem kir. A min jî kêfa min jê re hatiye. Kerem. A di kî neynikê dinêra Saxbê di kî neynik dinêra ew xwe tê re dibîne. Ê got ez lê dinêrim ez te tê re dibînim. Ez navê te welato neynikê de dixwînim. Xudaya ger ku nebê ez jî weke birînim, ji lewra şev û roja dil bi dird û birînim, ji lewra şev û roja dil bi derd û birînim, ji wî navê te bê va, bawer ka ez naxwînim, bawer ka ez naxwînim. Bawer ke ez eniya te maç kim, wey te her sax bî mam. Sax bî ser çavê min. Mamo em ê pirsyarekî welê adî yanî te çi berhemê te hene, te çi çap kirine, te çi çap nekirine, te Xwedê keko a. Keko bi Xwedê berhemên me baş in, belkî gelek in û Lê bêguman ne hindik in. A tenê berhemeke min çap kiriye govendek helbet li Herêma Kurdistanê Wezareta Rewşenbîrî ji min re çap kiriye sala 2009 wekî dî jî bêguman du dîwane dî jî hene Hemid Pelika dene a û Xwedê bêherê ez ê nêzîk a ez ê dua şixulim û yekê ji wan a bi kêmeyî ez ê derbixim rewşa me nexweş bû feqîrî bû, tirs bû, alav nebûn, tiştik nebû. Bi rastî ez gelek cara ez helbestê xwe diqetênim û ez diavêjim. A ji ber ku wilo weke gotî kêviyê min nîn ku ez wa ça bikim. Erê bi Xwedê vêca yê çapkirî tenê dîwaneka û bi hewerke dido dijî hene a ez niha Dixwazim li wa vegerim da ez weke gotî wa li ser hev deynim, bibijêrim ji bo çapkirinê heka min karî, heka min karî. Baş. Ji berhemên te Mam Mûsa yanî hatine strandin hunermendna derna gotinin te gotine. Xwedê siran geleka ji xwe tineka ne geleka hineka xwe a lê tedî sirana helbesta siranê jî weke gotî taybetî ke wê heye a dido ez deqey dido yan sitê berî niha zû de zû de berî 50 salî teqrîben hatine siran Salah Resûl a û Salah Osê a Salah Osê ev deqeyarî A lê me hineka ji min xwest jî bi rastî min ne dana û kêfa min neayê. A li heta niha min hê nedane tu kesî û carna hinek ji min xwest jî ez hinekî tu zanî rewşa min wed'ê min nexweşiya min a û a ez tenê ma a şixulkerê me nînin a ez weke gotî ser guhê xwe re tavêjim ez gelekî gelekî bawer dike Yani ez karim bêjme te, ez karim bêjme te, ez dixwazim hinek çê bibin, ez dixwazim û hinek ez to jî deye min. Lê wilo nizanim tebîetekê ji bo tu ji ber ku ez na toriya de mezin bûma, ez ê çîroka rehma Xwedê lê bê bavê te bêjim ser mesela min û toriya. Ez hej wilo şehretê nakim. Erê carekê rehma Xwedê lê bê bavê te saet yek bû em bazarê me hevdu dît. Got sêva tê çikê dinya germ e meşan her nemalê ferhet kir heta esrê me dîsa bibe metûkê. A wela em hatin em hatin malê cema a me jî helbesta xwe jê re xwendin. Gotin got bavê gulê got çiya? Got heyra heqê Xwedê heqê Xwedê tu me toriya. Ev helbet neyê toriya ne. Got seyda wallah rastiya wê em rastî resenê xwe em netorîne. Lê em çûne nav toriya bûne torî. Em bi resenê xwe alikane. Wa bêguman e. Çênabî ev helbestê toyî çêkir. Ha gelekî kêfa xwe anî. Rehma Xwedê lê bê. Erê wallah. Xebera wî derket camêr nîşançî bû. Nîşançî bû. A. Folklor li cem te yanî te heşkiriyê folklorî folklor li cem te çi ye yanî? Folklor keko Mîrha ku navîna bi latînî ya yanê folklor ew weke di tiştê milet e. Ew tiştê milet e çi gotin û çi kirin. Çi gotin û çi kirin û çi alaf ê ku kes nizanê kê gotiya û kê çêkiriya a ev e weke ereb dibê turat kulturê kulturê me Çi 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 çîrok, çi stran, çi weke dibê gotinê pêşiya, çi ev tiştê çêkirin, çêkirina tu zanê meşka û weke gotî navê çina bêjinga û nizan çi ev qas tiştê ku milet ev cil kincê mirov ê berê ê resen Ew ew cilê folklorî ne. Cilê a folklorî ez folklor dibînim bi mana weke ku têje el asl al asl el nebe el menbe kehnî a. Belê. E baş e tê em ê pirsekî welê dî bikin ser helbestê. Tu kengî tu kengî helbestê dinivîsî? Wextê te helbestê dinivîsî tu xwe dûrî çi dikî bêhtir yanî? Yanî çi gotin hene tu naxwazî wa bi kar bînî helbesta xwe de? Yanî hinkan netewî bê wele civakî bê wele evînî bê. Tu kengî dinivîsî yanî kengî çi dem ji te re demê nivîsandina helbestê? Bêhtirê wêna bêhtirê wêna berê sibaha bû. Bêhtirê wêna berê sibaha bû. A xewa min nayê, ebeden xewa min nayê. Xewa min neda heta niha jî tevî ku niha ez dev ji helbestê diberdim ez baz dibim ji ber Xwedê wekîlê te bê ez jê diqerim ez baz dibim ez jê diqerim ez binîsênim jî ez qetênim xwê naçim. A bêhtirê wêna berê sibehê bû. Ebeden berê sibehê Wekar bê meta di eyn di azana sibê de berî wê nîv saetê piştî wê saetekê bi nîv saetê aha wilo di wî demî de bi dinivîsan û niha jî ez wilo ma a di wî demî de bila xuya şev qal dibe û weke gotî ka çi ya bêtir deng nînin bêtir taba rojê û şevê dikeve ser hev de di wê kêdîkê de bêhtir ez bûme mêvanê helbesta a Qesîdeke min jî ji bo ji bo mêvaniya helbeta ez ê ji te re gakî bixwînim înşellah. Vêca gotinê ku ez naxwazim binivîsînim di helbetê de ew gotinê ku ne kurdî ne ev yek a a gotinê ne kurdî ez naxwazim di helbetê de hebin ev yek. Dûvra ew gotinê ku ne resenin yanî ne Yani civak civak qebûl nake. Yani tu wate jê re nîne. Yani niretene, neasliye. A gotinê a gotinê cûtî jî ez gelkî hij wa nakim. Gotinê ku hatine cûtin û hat gotin ez hij wa nakim. Ji bo we jî ez gelek gelekî Xwe dûrî xwe na helbesta dikim, ez ditirsim bo wextê ez helbestê helbest ca helbestvanekî dixwînim bê me bê bê tê kevê taliya serê min de weke bê eql batinî ez ditirsim bo ez wa gotina bicizim jî a ez bênim ji xwe re bixime nav helbestekî xwe bê ku ez zanibim. Ji bo wilo ez naxwazim helbestê helbesta gelekî bixwînim da bandora wana weke ku adiyê xerab de li min bê. Ji bo ez gotin ez xwe re çêkim ne ez bênim ji cem yekî dî ku çêkirin. A ez evna jî weka dizî ye. Yani ne jî ne baş e. A. Belê. Ez bêjim bersiv giha. Belê. Tê rewşa helbestê an rewşa bizava helbestî, bizava nivîskara nivîskarî der yanî tu rewşa wê li welat û derveyî welat tu çawa dibînî? Kurdî keko yanî em îsal 2021 de ne. Em 2021 de ne û tê bîra te li Sûriyeyê berî berî 2011 tev wê zulmê û zorê û tev wê feqîriyê û tev wê tariyê a tevger hebû û çûn û hatin hebû û civat hebû rojane rojana baweriya min de îro ro min got dê canê dikire dê şixalîkê bêjim eyn ser vê meselê ev çalakî nînin û guhdan nîna û ne hereka tevger ne guh didê rewşenbîr û helbestana û ne ew jî guh didine ne ew jî guh didine ez bi zava wana li derve jî û li hundirû jî Ez gelekî gelekî lawaz dibînim û hineke hene jî ne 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 helbestin keko ne helbestin. Yani ne heme weke gotî ez camê re heqê wan va nakim lê ne helbestin û weke gotî karekî weke dibê xwe pê mijûl dikin ez nizanim çima. A yani rewşa me ya çandî ya helbestî lawaza li derve jî û li hindur jî li derve karin karin rê ra jê re bibînin çêkin bi kêmayî qeydê rûniştinekê heka çîrok heka helbest heka weke weke dibê çi dibê Herbê ka çalakî nînin keko ka çalakî heybe nîveke min e yovekirin karê pakî min e ez ê vê gotinê bêjim min gotinê ji xwediyê re bêjim va ez ê niha ji te re bêjim îttîhad û deva Kurdistan va yek ji ba min rûniştiye jî xwedê a rûniştiya a ez nizanim xwedê zanê ber çend heybe çê bûya ya şaxê Hewlêrê Nû heta niha nîv çalakî dîtiye, ne çalakî, nîv çalakî. Ya bo hema sê çîrok vana bênin ber herekî çîrokeke xwe bixênê hey Xwedê mala û bibê erbekî. Ma wa çawa çêbû? Vêca ha ev bila em ê li li paytexta Kurdistanê bêjin vêca dev ji deveke dî berde keko. Ez newlo bibêjim newlo ye keko. Wallah halo ye. Çalakî nînin. A û dilxurtî jî nîne û alîkarî jî nîne. Ev her sê. Erê wallah. Ez dixwazim ku newlo bê cayê pêjê min bê ez newlo bibînim. Eyn weke te ye di wê serdema ku xelk ditirsan û hikûmet hebî û tundûtûjî hebî û girtin hebî û lêdan hebî di wê demê de di wê serdemê de bawer bike çalakî ji niha bêhtir bîn û bêhtir bi qedr û qîmet bîn û bêhtir xelkê dikiran û tevî girtin û tevî tevî nexweşiyan jî. Û îro roj wek te gotî di paytexta Kurdistanê de û azadî heyî û der te dikarî çi çalakiya te bivê te dikarî bikî helbestî bê siyasî bê çêrok bin çi bê te dikarî bikî nakin. Ev ma ma sûncê kî ye qey? Ma ne helbet sûncê wa rewşenbîrên ku xwe dayîn pêş û xwe têxistine xwediyê xwediyê vê vê rewşa heye. Belê walla belê sucê waye sucê tevgerê ye bawer bike ji Xwedê li Qamişlo li Qamişlo me nedwa şevwêrkê çandî li ser ziman û ser mala Bedirxan min li hewşê çêdikir li hewşa me na li hewşa me ne li xaniya de li hewşê û min dibaqire weqat nas û cîrana min biwerin guhdarî bikin û min ê konê reş camê ya nekirî anîbene wê axif bene ciwana re û tev wê zulm û zorê, tev wê zulm û zor û feqîriyê îro bere kerem kin. Wellahî ev heyveke min e, ez dixwazim hema ji malê derkevim hêcetekê ku ez herim şevwêrekê, şevwêrek nînim. Erê wellahî. Erê wellahî. Ê baş e ka nexwe helbestekî ji me re bêje ji qehrê wa de. Min got ji qehrê wa de ka helbestekî ji me re bêje. Min behsa mêvandariyê wana kir. A vê cezeyeke ez kêfa min ji helbestê kin re tê tevî wê ku dirêj jî hene. A ez ê di dûa bêjim. Yek jê rêbeza pîroz ev di sala 2004 a çê kir berî ku elana federaliyê bibê dirêj a dê hinekî ji were xwînin berî elana federaliyê çê bê min Qamişlo nav 8000 insan dixwend. 8000 insan. Erê. Ma divê min divê bi rêbeza pîroz. Bi min divê ez xweş xuya kim vê rêbeza weke av. Ez diyarî kim ji wê re dil û cerg û herdu çav. Wacibun en nebtedîha leyse fî haza xîlaf eyyuhel meb'ûsu fîna her bijî ew deng û nav te hemayûnî şikandin ji kurda re bûyî bav şeh siwarê rohilatê av li dijmin kir girav. Federaliya me li kar e. Gotina Mesûdiyeta gavekê bi şûn de naçin. Kî dibêjê geleka talama innî şerîkun liye mislu ma leka şurekaun fil mesîrî fil mewarid wel weten la tenazul la tenazul qale haza fil alem. Û ça. Sihet xweş, sihet xweş. Ez dîsa bi navê xwe û navê te û bi navê civaka sivîl em xêrhatina hemî mêvanê xwe dikin. Çavê wa maç dikim ser va dê komentê wa ser va guhdariya wa û em hêvî dikin ku Mamê Mûsa ez bêjim tiştin xweş dibêjê û em gelekî pê şanaz in. Ka kerem ke helbesta xwe ya dijî bêje. Gelekî xêrhate ya mêvandariya helbesta navê wê xelat e. A dibê bûme mêvanê govendek helbest. Ne weke hebûn weke min dixwest. Hinek çiya bûn, hin newal hin best. Hin pêşmerge bûn, hinek tozperest. Hin dildikîn bûn, hina roj dixwest. Giya wek çiya têhna min şikest. Xelata ji jêr ji dil min da dest. Xelata ji dêr ji dil min da dest. A govend û helbest jî navê her du keçê min in. A govend û helbest jî navê her du keçê min in. Yek jê Maçtê pê re ya li Hewlêrê govend a û ya dî jî li Almanyaya helbest a li wê derê zewiciya. Navê her du keçkê min jî me navê qasîda wek gotî min kira navê wa tê de anî. A leb tafiqî leb tefiqî leb hat yanî. Erê wallah. Saet xweş sax bî. Ez ê sêvê te tenê ji te re xwînim na ez ê ji mehvanê te re xwînim. Kerem ke. Ha helbesta herî kin helbesta min ya herî kin. Sê rêz in. Sê rêz in. Dibê min li ser dêmê te danî. Mamosta. Bêje bêje. Dibê min li ser dêmê te Alo. Bê dengê te dikim. A di min li ser dêmê te danî Qul huwallahu ehad. Lê li ser lêva xuya bû lem yelid we lem yuled. Wek di çava de dixwînim ma lehu kufuwen ehad. Û sax. Sax sax. Ez ê nav nabêjim. Amam dengê min dikî? Min got ez ê nav nabêjim. Tu jî bi gotinekî, bi hevokekî li ba te ka yanî tu çawa wa dibînî? Fermo. Ha. Cegerxwîn. Cegerxwîn helbestvanê helbestvanê helbesta helbesta evîn û netewe. Tîrêj. Tîrêj. Tîrêja helbesta Kurdî. Emerê Lelê. Emerê Lelê. Emerê Lelê pênûsa helbesta netewî. Bêbuhar. Bêbuhar, Xwedê min helbestî baş xwendina lê gelekî hindik lê bêbuhar ez bijim karê bêjê evîndarê biharê. Vêca ew bihar çi bihar e tu zanî. Keleş. Keleş. Dilsozê gel. Xelîl Sasonî. Xwedî te ew de Ha, Wallahi ez çi bêjim yani Dildarê helbetê. Mela Ehmedê Palo. Vê helbestîna min gelek xwendina lê min ez tê de kûr neçûma. Lê ez karim bêjim Mela Mela Ehmedê Palo weke gotî ez karim bêjim riya ziman, riya ziman, pênûsa zimanê resen. Mele Nûriyê Hesarî. Ew gundiyê min e û em em ji eşîrekê ne jî. Mele Nûriyê Hesarî wallah ez karim bêjim ez çi bêjim yanî. Dengê dengê bindesta. Ferhadê Eçmo. Dengê dengê rastiyê. Baş e. Tu Te got. Deng. Yani te asta helbesta Kurdî îro çawa dibînî? Yani bi serdemê re gelek jê re divê bikê serdemê li gor pîvana wê li gor ya erebî ya tirkî ya farisî wa yani çawa asta helbesta Tato wallah em weke wekî tişta ber gelekî ez wana nadime ber hev ra bes rewşa me Kurda bi rastî wê salê em çûne va bajarê ma va gundê ma ez çûme navê niha ne bîra min e cihekî xweş e bilkî bilkî emadiyê bû yekî xortekî karker bû li wê derê Xwendevan bû helbete xwend li ser mêşa hingir heta pê dest xweş bû. Helbeta kurdî têra xwe heye ji kevn de û ji nû de li gor rewşa kurdî helbeta kurdî gelekî li pêşa qenca lê bê xwedî ne kes guh nadê wa kes wa nadê hev ew hevdu nabînin alav nînin yanî em û ereb ji xwe em weke gotî em dûrî hev in Rewşa wana baş e, serkeftî ne û zaça wana û ê xeyrî wan jî Ewropî û Tirk ez ê çîrokeke ji te re bêjim ji bo ku mêvanê te guhdar kin. A di mutemerek li şera min şêx çêbû zû berî berî da 20 sala bêtir a navê çiya Rêsûzerayê cihûha hazir bû lê û ê Yemenê jî Reîswezarayê Cihûa ez dê qey Netanyahu bû, ez dê qey gote Reîswezarayê Yemenê got helbestvanekî me yî Yehûdî heye li Yemenê tirba wî li Yemenê ye, helbestvanê ma li ser kulîlka û gula û geya dinivîstan, ez hêvîdar im tu arî min bikê em karibin. Dorîhî wîna tirba wîna dêna Îsraîl. Xelk har û hij helbestê xwe tê, xelk har û hij wana tê. Helbesta Kurd, Kurd wêje wan temam a. Zehf in di nav xwe de, gelek in. Min navê wan jî nebihîtiya. Bi sedan a. Lê guhdanî ne, kes guh nadê wan a. Bi rastî kes guh nadê wan. Weke tu zanî cem me jî wilo bû. A hine rewşa me tevî zehmet jî bû. Lê dîse zehf bûn. Hebûn ez hineka nas dikim. Yek navî Mehmûd bû, yek navî Nusredîn bû. Wellahî Nusredîn rojeke tenê jî neçû medresê, helbestê çê dikirin. Karê bêjê, karê bêjê ne xeb ew e. Yanî tu bêjî heta bêjê. Helbestvan zehf in elhemdulillah. Di nav hemû bajarê me de û herêmê me de a lê kes guh nade wa û alav nîne û nizanim çima ew jî feqîr in axlebê axuyaya. Ma tu zanê hê berî hezar salî bêtir ê weka Baba Tahir el Hemedanî û ê weka Qane û ê weka Goran û ê weka navê wa çi Ehmedê Xanî û ê weka Melayê Ciderî bû kes nikarê heta dinya hebê jî kes nagihê xama Melayê Ciderî. Kes nagihê. Baweriya min de heta dinya xira bibe jî kes nag qama wî ya li gor baweriya min xisûrê efû. Erê wala. Belê. Ka tê çi helbestekî ji me re bixwînî? Helbestekî tu jê hez dikî. Dê yeka erebî ji we re xwînim ji qest ka. Ehtiram ji ereba re. Ha, we dê di du kin jî xwînim. Ha. Di du kin. Yek em gelek nîvsandiya li ser navê çiya Ebu Ala û li ser Emerê Le'lê û li ser Kemal Rehma Xwedê hemû kabê û li ser tiştek nemaye min ser Mîr Celadet a û li ser Şêx Seîd li ser hemiya ser Barzanî tiştek nemaye ku min nenîşandiya di kêmayî yan helbestek yan di du. Ez ê pê xwînim di du kinik a û yeka erebî jî. A ez ê pêşiya erebî xwînim. Ha ber guhdarê te ekîd bi erebî zanî. Ha dibe eşreqet inde sabahî تنشر عطر الجمال بعيون كأسود استعدت للقتال وخدود ناظرات كل خد فيه خال قدرة الله تجلت في عيونك يا غزال وكفى الله القلوب شر رمي بالنبال. آه. الله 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 أيها ال... أيها ال... أيها العم العاشق. على عيني على عيني ترجع لي برادي هر بيجي بشتي عمو بشتي برايمه ها بشتي برايمه ها أدلك از عاشقي قهوة من چیروکی مثل قهوة ناینە گوتن و از نابێژم از وەختێ وە نابم بجا هەلبەتە سەر قهوەیشی چێ کرد ها بێژە بێژە ناوەڵا ئەم دخوازن ئەم دخوازن گوێداری هەلبەسێ تە بکەن. دبێ من قهوە هێلا نەماوێ ددم دلێ مژێ ما نەما دبخم ئەv چ قهوەیە hinek didin min piştî wê qehwa destên bibadin. Ha, çav. Erê qehwa sibê ku gel te bê wek hingivê sibha dibê. Her bijî, her bijî. A. Yek ser Tembûrê ya jî kêlê tembûrê ew jî kurt e. Ez gelekî hêja destê kurt dikim û li cem min gelek in bi rastî înşallah dê we çakim. Dibê kêlê tembûrê dinalin kêlê tembûrê dinalin tev li ser te dîlberê. Ez wa ji hev dipirsin gelo wê kengî werê? Ez bi qurban û ciwanê dîsa bêja min erê ez evîndar im ez evîndar im gula min zû were ber pencerê zû were ber pencerê. Wê werê wê werê. Ez helbestê xwe nayê ji ez berim ji bo wilo jî ez vê cara ez hinek rêza ê ji ez ber kirine ez dixwînim. Ha Belê. Yeke dî hebû divê tenê du tişt in. Min zaxo çêkir, hê hingê ez cem birakê xwe Emer bûm. Em şev û roj pev re bûn. Vê cenabê helbestê tenê du tişt in. Gelekî gelekî dirêj e. Camêrekî nivîskarekî kurdê zaxo dîrasek ser çêkir weke gotî şîrove kir a û di kitêbeke xwe de derxist. A navê helbestê jî tenê du tişt in. Gelekî dirêj e. Camêr şîrove kir û di pirtûkeke xwe de belav kir û pirtûkek jê jî da me camêr melayî ava. A dirêj e ez ê firdikî jê xwênim ji te re. Divê tenê du tişt in. Tenê du tişt in ku te dibînim têne bîra min, evîn û jiyan. Tenê du tişt in ku te dibînim nema dilivin, ev dil û ziman. Tenê du tişt in ku te dibînim serxweş dikevin lêv û ramûsan û çav. Hiç sar biş. Katê çê dîş me re bixwînin. Wallah keko axir tu yî. A ez ê kê li ser ber û girî. Ber û girî. Eva di şerê birakujiyê de navxweyî li Kurdistanê salê nota de ber û girî min nivîsand û me di dîwana di govara Metîn de bela bû ya Dihokê. A navê na ber û girî. Lê min duh sê berê tivinga dîtin. Min duh sê berê tivinga dîtin. Hîna jî germ bûn dema min dîtin. Yek ji wa digirî ew sibxîn bû. Va ber jî digirî min nizanîbû. Min got û digirî min jê pirsîbû bersiva min da kûr kûra wî bû ku her kes zanê ev ne qencî bû Pêşmergek min kuşt nizanim kî bû. Yê ez berdam ew birê wî bû. Allah Allah. Ra. Ra. Baş e welê wek helwestekî mewqifekî welê zor û zehmet te re çêbî tu dikarî welê ji me re bêjî. Helwestek zor û zehmet. Mewqifekî welê zor û zehmet. Xwedê ke ku mana Xwedê ez ketime sed xefî de û ez jê xilas. Erê wala yani ez nizanim ez çi bim. Erê bi Xwedê yani jiyana dixwazim bêjim yani ez li gor baweriyê me helbestvan ew na tenê ew ji hev fêm dikin ew bi zimanê hev zanin helbestvan Belê. Hestekî wî taybet heye, hestekî wî taybet heye. Daimen min dixwest bi rastî ku ez karibim helbesta xwe wergirênim ke çakî ke pratîk yanî emelî. A a daim ev serê min de bû û ez ditirsam ku ez nikaribim. A û ji xwe diyar e ku helbestvan ne weke kesikî ye, tenê weke xwe ye yan jî weke helbestvanekî ye. A û diyar e me tiştê me weke gotî fêr kir tê hiştin heyata xwe de ku kes nikare tena xwe bibe tiştek, divê tiştekî wî hebe ya bav, ya dê, ya jin, ya bira, ya ap, ya xal, ya dost yan heval. A lêca wallah te got helwest yanî mewqif ne we a Belê belê. Bi rastî a ê min gor Ez ketime geleka de keleka de lê yanî di to weke hebin ez ê kî ji wa bêjim. A wextê ez xwestina fira Filistîn ez çûm. Vêca çi zanê firayê Filistîn navê wî na û dengê wî. Û zilma wa û zora wa û tu zanê ne hewcê her kes zanê firafetî çawa bû. A ez tirsam ku ez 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 biseqifim. Ez tirsam ku ez ku zora min bibin. Ez gelekî tirsam. Ne zora min bibin ji bo min. Ji bo te û êdî û êdî û êdî. A ez gelekî tirsam û ev na ezmûnek îmtîhaneke ecêb zehmet bû ji min re. A Walla ez birim gelekî li dan a lê walla ser neketin elhamdulillah a em rûspî derketin a got em hera siba nas bisba were min got xwedê ez nayêm got min nekin got xwedê me te xirên ênin min got wextê hûn bixin xirên ehlen sehlen ez mecbûr im bên bes wallahî ez tena xwe ez bi lingê xwe nehatim û ez derketim çûm û ez neçûm a ez neçûm û ya min ji min re ma Na îmtîhaneke mezin bû. Ez gelekî tirsam ku ez nikaribim heya dawî xwe li ber îşkenceyê bidim. Tevlû ku heta niha jî behwer bike guhê min û çavê min xira bûna ê çopê ji lêdana wana lê dîsa elhamdulillah me dest hilan elhamdulillah ew ji taha Xwedê a û serê camêrê weke bavê te û xêrî wana a û pêşiya. Erê walla. Baş e, ez ê pirsyarekî welê taybet ji mamê xwe bikim. Yani ji mama min yani çi arîkarî te re kiriye tu welê bîyî helbestvan. Tesîra wê li te biye an hema welê ye? Wala bi rastî ji bo bêjim divê potekê daxim ji bo ez ê binivîsim bi erebî ez ê bêjim pîreka dilsoz a pîreka dilsoz ji zilamê xwe û ji zarokê xwe re bihabûna ser her tiştî re tiştê ku pey biha nîne li dinyayê. Ha, bi rastî ez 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 bona ew bana bi Xwedê min nikarîbû ez xebatê bikim bi wî rengî û min nikarîbû ez helbesta jî binivîsim bi vî rengî. Bi rastî ez dibêjim û waqaeke na ez zarawat û ne diziyê ji kesî dikim. Ew na ez karim bêjim di ser pêncihê re 60% Weke gotî saya Xwedê û serê wê naye. Xwedî şê. Yanî bi rastî edabê gotî bi Kurdê Tirkiyeyê re, bi Kurdê Sûriyeyê re, bi Kurdê Iraqê re, heta bi Kurdê Îranê re, bi navê we şex Hefiyê Ewropî re, ê Almanî û ê Îtalî û ê û ê Nemsawî nayê gotin. Mala ma weke qehwê bû û têlê bû, met'emê bû, a sehafî hemî bi dizî, hemî bi dizî. Erê wallah. Û munazilê Kurda çi yekê ku munazil ba ji bo Kurda cihê wî li mala me hebû û me ser serê xwe danî û ku ne ne ji Diya min bana, ne ji diya zaroka bana, em ê nikaribin nîvê wê tiştî bikin. Em bin tevî. Ji ber vê yekê jî em gelekî gelekî memnûn im ji wê bi rastî û ez ez rêz û silava dişênim ji her pîrekeka bo arî zilamê xwe, birayê xwe, bavê xwe dike ji bo xebata welat û milet. Silav û rêz hemiya. Em jî û gelek em jî bi ji vê dê û bi navê xwe û bi navê hemî temaşevana û bi navê civaka Kurda sivîl em silav û rêzê xwe ji mama xwe re rê dikin. Em bejna xwe li ber ditewînin û bejna xwe li ber her jinekî Kurdê xebatkarê dilsoz, ew jinên ku pişt perdê re kar û xebatê dikin û kesek bi wan nehesê û ew in dihêlin mêrê Kurd serketî bê, mêrê Kurd zana bê û jîr bê û di civakê de pêşketî bê bikarê kar û xebata bikê helbet çiyak li pişt wa heye ew çiya jî jin e ku dihêlê ev kar û xebat berdewam be. Katê Saet xweş, saet xweş û eyn wekete ye. Tê helbestekî ji me re bêjî helbestkî evînî, helbestkî netewî bê hema çi tişta keyfa te jê. Walla min helbest li ser wêna çêkiriya na naxwênim. Ha min dîwanê de jî bela kiriya. Lê ez ê helbestekê bixwazim ji we re bixwênim. Ha ta ez min dê min dê hadir kim û dê xwênim ji te re. Ha. Dîsanê xêrhatina hemî mêvanê xwe dikin, hemî temaşevanên hêja dikin ku vê saetê li me guhdarî kirîn û ez bawer dikim Mamê Mûsa Tiştên xweş gotin û hemî berhemî wî xweş in, hemî helbestî wî xweş bîn. Navê xwe bi navê wî bi navê civaka sivîl ya Kurd li Ewropa xêrhatina mêvana dikin û silav û rêzê me şewa hemî. Ez ê hema yeka wilo sivik xwênim keko ama yeka wego wego ew xwe ya tenê du tişt ew xwe jî evînî ya lê evînîka xas a xwedî min karîbena zêde wê û çend diqedî ez bikime dîwane Erê ca ev na mijgûl, mijgûlê yarê. Navê wê na diqey hingirê jî nê ya. A dibê mijgûlê yarê dirêj in. Mijgûlê yarê dirêj in li ser dêma bûye seh. Çi ne periyê bihiştê. Ya îlahî bê guneh. Ez di hijmarê de şaş bûm. Yek li ber min bûne deh. Va li ser vê nav şêrînê xew li çava çûn gileh. Tîr diçandin wê di dil de ne yekayek dehe deh. Vêvirî me ez ji wê ve min nemaya war û ceh. Ma me bêçare li ber wê min ne xewa ne keleh. 10,000 tîrê terîqê ji bo yarê bûn fileh. Ew ji wê ola xwe derçûn, kur kirin simbêl û reh. Min ji wan lêvên evîndar hin givê jî nêdimişt. Va bi şûrê ramûsana 100,000 be to me kuşt. Tu xwe nafa gerdenawê ji guneha min xwe çişt. Min ji tîpê vê evînê werîsê jî nêdirist. Tenê min zêvî dilî da navê omîda xwe hişt, tîbûn û têhna dilê xwe min bi helbestê dikuşt, bêje ka tu çi dixwazê lê nebêje ne min kuşt. Wey tu sax bî mam, wey tu sax bî, wey tu sax bî. Dem dem keko. Ê ka ez bêjim demê me jî bero dawî diçê û heger me ser jî nexistibê bi rastî em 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 pê nehesan. Ka çi got tê çi ji me re bêjî taliyê yanî şîretekî ji vî cîlê nû re ji bizava kurdî re ji xelkê me re ka çi dixwazî bêjî? Aziz pênc rêza şeva xwênin ji bo yeka evînê ji bo ji bo eştî bi xortek di nav wa de zehf in. A a navê wê na dibê min dil nehişt min dil nehişt min dil nehişt ez dêm û lêva şil bikim. Tenê dixwazim dîlberê çava ji bejnê têr bikim. Dî agirê dijwar û kûr bi dîtina te sar bikim, da ez da ez nama vê evînê îro ji te re rê bikim, soz û peymana vî dilî li wî dilî pîroz dikim, ez wî navê te sozgilê li ser kêlê ji bîr nekim. Ez vî navê te sorgilê li ser kêlê ji bîr nekim. A. Ez dixwazim keko ji bo pirsa te ez dixwazim bêjima hemû mêvana ez hêvîdar im. Ez ê weke dilê xwe bêjim, weke hezkirina xwe eleqê wî şikestkî nîne dîsa ew bi dilê xwe ne. Ha. Taban Ez hêvî dikim ji timama ya dilê te dixwazim. Bidna. Guh bidna zimanê xwe. Guh bidna zimanê xwe. Guh bidna zimanê xwe û dîroka xebata miletê xwe. Dîroka xebatê miletê xwe û kultura xwe û hezkirina hev. Hezkirina hev. Ha. Ev tenê karê me xelas bike inşallah. Belê. Tê welê bi taliya wê tê helbestekî ji me re bêjî deqene vija em xwe dikin. Em nake ez ê bêjim a erê baş a a ez dixwazim ji mêvana re min jî soz di dilê xwe de dayiya min ji keskî re negotiye û ez nabêjim. Bere ew jî herêk ji wana sozekê dilê xwe de bêjê û pey soza xwe bê ji bo welat û miletê xwe û armancê xwe û doza xwe. A helbesteka kin ez ê ji wan re xwênim Ji bo mêvana wek hêvîdar im. Me mezin a emrê min mezin a û ez gelekî têşim, ez gelekî têşim û nikarîbû helbesteka ez helbest dagir bîne cem min zehf in. A lê problem ew a berî hemû tiştî ez ji helbesta kin dikim û ya dua wallah helbestê min dirêj jî hene lê ez wextê xwe jî wextê we jî naxwim ez ê vêna ji we re xwînim rêzê de sernama sernavê wê hozana min hozana min Gula hozana Gula hozana ez baş dizanim tûyî dengê dil lewra bawerka ez ji mirinê gelkî ditirsim. Şûx û şenga min. Fermo bêje min li xweş hozana çavê te ji kê bipirsim? Dîlber ez kurd im, ez ne ereb im, ne tirk û furs im. Dîlber ez kurd im, ez ne ereb im, ne tirk û furs im. Ne tirk û furs im. Spas, gelekî spas ez jî dîsanê bi navê xwe û û bi navê Mam Mûsa û bi navê civaka Kurd ya sivîl li Ewropa xêrhatina hemî mêvana dikim û ez jî ez ê bes gotinekî arasteyî hemî temaşevana û ez dixwazim miletê me hemî jî vî dengî bibihîsê. Bawer bikin, heger em qedr û qîmetê nedine mezinê xwe, di saxiya wa de wa bi qîmet nekin û wa bilind nekin, bawer bike kar û xebata me pêş nakeve û berdewamiya kar û xebata me jî çênabe. Heger em Mamê Mûsa qedrê wî negirin, zarokê wî nakevin di xizmeta kurdayetiyê re sibî ji ber babê xwe wê bibînin ino ke ti qîmet nedayînê. Vêca qedr û qîmeta mezina û siyasetmedara û rewşenbîra berdewamiya xebata kurdayetiyê ye û ji çi bizava siyasî bê û çi bizava edebî bê û ez dîsanê bi xêrhatina te dikim mamo û tu serçava hatî û û vê bernama me û bi rastî em bi te keyfxweş bîn û te vê saetê zemanê xwe da me û em şad kirin bi van helbestê xwe û tu serçava hatî. Saet xweş gelek gelek û ez wê gotina te jî dawî mohr dikim bi her destila rasta wilo ya û ne ez tenê me bi seda hene win û xeyrî we û gelek û gelek ev cihê rêz û îhtiramê ne û heger em em hij hev nekin neyar hij me nake bê goman ez gelekî gelekî ji te re mohr dikim va gotinê tê tadî Saeta we gelekî xweş ya mêvana hemû ka. Ya weke gotî bernamicê û xwediyê bernamicê. A ser çavê min. Gelek spas. A. Silav û rêz mam ser çavê hatî. Ser serê min ser çavê min. Her bijîn. Her bijîn. Silav ji mama re. Silav ji mama re. Yek bi yek. Yek bi yek. Spas gelek. Her bijî. Her bijî Emerê li Elê. Rehma Xwedê lê bê. A. Erê. Rehma Xwedê lê bê. A. Rehma Xwedê lê bê. Erê walla.